Nivîsara Pîroz. Şirovekirina rast dema ku em bala xwe bidin sîfatên ku Pawlos ji bo bijartina rêberên destnîşan kiriye, divê em piştrast bikin ku her yek bi rêkûpik tê ravekirin şirovekirin. Ji bo ku em prensîpê fehm bikin, divê em fehm bikin ku Pawlos şandiyan Tîtos li girava Kermalê hişt da ku misyonek ji bo beşan pêk bîne û misyon di hejmara pêncan a beşa yekem a nemeya Tîtos de hatiye nivîsandin. Çimkî ji ber vê yekê hûn li Girîtê histibûn da ku hûn lihevhatina tiştên wênda temam bikin. Ji bo ku em Pîvanên meselê fem bikin, werin em li Girîtê meze bikin, di demekê de piştî ku Pawlos şandî Tîtos li wir hişt û di nexweşiya ku em dikarin nêzîkî de bajarên sereke yên giravê bibînin, hene ku dibêjin ku hejmara bajarên nêzîkî 20 bû, eger em bi wan re têkefin gundên piçûk in ku li dora me ne bajarên serekê. Li vir em dibînin ku gortîna tam di nîvê nexweşiyê de heye îro, welatê sereke ye, heremê ye. Û eger hûn serdana wî welatî bikin, hûn ê bibînin ku Tîtos li wî qedr û hurmeteke mezin heye û ev jî ji ber xizmeta wî ya li giravê wek bawermend û misyonerekî mesîhî ye. Pêdivî ye ku em zanibin û hurgulî li beşê binêrin û di namayê Tîtos de modêla ku Pawlosê şandiyî di çandîna dêran de şopandiye û şandiyên din ji çi bi kar anîne bibînin. Ji bo ku em modêlê fem bikin, werin em vegerin serkarên şandiyan beşa şarde ya ku li ser rewîtîka yekem a mîsyoneriyê ya Pawlosê şandî dipeyive û em beşa yekem a yayeta 21an dixwînin, ji ber vê yekê wan li wî bajarî mizgîn dan û kirîn gelek şagirt. Heger em gundê Kitêba Pîroz ê li vir nas bikin, em ê bibînin ku Pawlosê şandiyan li Entakyeyê amade bû û çû serdana Îqonyûm li Lîsterayê û çû ser rêya xwe û ew bû şagirtên çend kesên mîna Îsa di komîsyona mezin de pêşniyara şandiyan kir ji wan re got ku herin fêr bibin. Pawlosê şandiyan li ser modêl û nîmûneyekê taybetî dimeşiyan û em dibînin ku kê ew ji Tîtos re nivîsî, dema ku wî got ku divê ew lihevhatina mijara winda temam bike. Û piştî ku Mabûlos şagirtê mirovên li ser rêya xwe bû, wî li ser wî û Barnabasê ku pê re bû nivîsî û got, Paşê ew vegeriyan Lîstra, Ey Qonyayê û Entakeyê giyanên şagirtan piştrast bikin, wan şîret bikin ku di baweriyê de bimînin û ku bi gelek tengahiyan divê em bikevin Padîşahiya Xwedî. Bi gotinekî din, Pawlos ji Tîtos re digot ku wî ew li Girîtê hiştiye ku ew ê heman Tiştî ku wan di gera yekem de mîsyoneriyê de û rewetiyên din kir, bike, ev e ku ew tiştên winda temam dike. Ji ber ku ev mirov hewje ne di baweriyê de têne bijardin û ev hewje ne ku bêne xurt kirin û teşwîq kirin. Lê em bala xwe bidin tişta di duwan ku Pawlos şandiyan di beşa li ser modêla çandîna dêran de di karên çandiyan 14 û jimara 23 de dibêje û wan di her dêra de ji wan re kahînan tayîn kirin, paşê wan bi rojeyî dua kirin û ew ji Xwedan re tewsiyê kirin yê ku wan bawer kiribû. Pawlosê şandî ji Tîtos re dibêje ku ew dixwaze heman tiştan bike ku ew di hemî rêwîtiyên xwe yên mîsyoneriyê de di pêkanîna modêla çandîna dêrê de dike û ew jî re dibêje ku ew ê ji bo wî ne hesan bi ku ew tiştê winda temam bike ji ber ku hîna gelek bawermendên ku li Girîtê hîn negihîştine hene. Û çawa ku ew li her bajarî rêspiyan tayîn dike û li vir karê wî de pir dijwar be, Ew ê kesên bi asta berpirsyarî û derejaya gihîştibûnê bibîne ku ew ê bibin serokatî. Niha Tîtos xwediyî hin taybetmendiyên bingihin û ku divê vehebin di nav mezinan de û dibêje, Ger kesek bê qusûr be, mêrê jinik be, zarokên wî yên dilsoz hebin, ne bi fesadiyê be, sûcdarkirin û ne jî bi serhildêriyê be, sûcdarkirin, ew li vir behsa du taybetmendiyên bingihen dike. Lê gelo Pawlosê şand bi rastî tê çi watayî? Divê em bala xwe bidin Jermel, em fehm dikin ka çi xelet hatî nivîsandin. Ji bo vê yekê bila em prensîpê dubara bikin da ku têkiliya di navbera her duan de bibînin. Gava ku em li taybetmendiyên ku Pawlos ji bo hilbijartina serokên xwe destnîşan kiriye dinihêrin, divê em piştrast bikin ku her taybetmendî bi rast hatî destnîşankirin û şirovkirin. Pawlos bi rastî tê çi watayê dema ku ew dibêje hevokê? Ji bo ku em bersîva pirsê bidin, pêdevî ye ku em paşxaniya dîrokî ya ku em dikarin jê re bi nav bikin zanîn. Zilamek û şê jin. Di gelek jaran de zilamê pegan ku di jîhana Peymana Nû de bandora xwe hebû sê jin di jiyana xwe de hebûn. Rewşa Girîtê jî wisa bû ku di dema Peymana Nû de yek ji jihên herî bêexlaqî dihat zanîn lê di vê rewşê de ew rewa bû ji aliyê hikûmeta Romanyaya ve hat naskirin. Sê jinên welatab kî ne? Jina wî û Fahîşiyek li hundirê perestegeha heremî û koliyek jin di mala wî de rûniştî û ev yek di jîhana pûtperestan de tiştik pir gelemperî bû. Lê dema ku mêr bûn peyriwerên Îsa Mesîh, ew fêr bûn ku li pey plana Xwedê ya di derbarê detûrê de bin û mêr dê tên yek jina. Dema ku Pawlos şandiyan li ser qayîmbûnê diaxive, yekem tiştê ku ew dibêje ev e ku divê serok ji yek jîn re mêr be an ku ew ji yek jinê re mêr e. Wetaya wê çi ye? Tegîna mêran mêra yek jin bi tenê tê. Wê wetayê ku mafê mêr heye ku tenê bi jinekê re ku tenê jîna wî re têkiliya cinsî bike. Li vir jewhera paqij exlaqî ye. Û tiştê ku Pawlosê şand ji Tîtos re digot ev e ku ew ê gelek ji van zilaman bibîne ku di jiyana wan de jî yek zêdetir jin hene û bê guman nabe ku ew bibin serokên giyanî lê divê ew pêşî bi pirsgirika exlaqî re mijûl bibin di jiyana xwe de rêza yekem de. Yekem tiştê ku divê em tam fam bikin dema ku em ji bo xatirê xizmetiyê li mirovan digerin ev e ku ew bi tenê ji jinekê re dilsoz û dilsoz in, beyê ku berê xwe bibin hev. Ya niha rastiyeke û standa û ku tê xwestin di jiyana wan de be ew modela ku Pawlos li ser gotiyê ye. Paşeroj li pişt wan e, lê Tîtos divê di dema niha di paqişiya wan a nexlaqî û zayendî piştrast bike, lê ew behsa zarokên durust jî dike. Ev tê çi wetayê? Pawlosê şandiye li vir ne li ser zarokên biçûk an jî yên di xortaniya wan de dipeyive, lê wî behsa mezinan dikir. Em vê yekê çawa fehm dikin? Em dikarin vê yekê ji peyvên ku wî bi kar anîn ji bo danasîna jêhatîbûnên ku divê wan hebin dema ku wî got ku ew ne mecbûr bûn ku jiyanek bêserûbiran serhildanê bimeşînin. Ev eynî peyvên ku Îsa di metelokê de ji bo kurê felaket bi kar anî. Wî li ser kurekî mezin dipeyivî, peyvek ji bo zarokan di zimaneyê yewnanî da ku dikarê ji bo zarokek nûbûyî heta temamê balîxibûnê were in bikar anîn û ji ber vê yekê Pawlosê şandiyê li ser Tîmotayos digot ew kurê min e, îman jî dema ku ew hema 30 salî bû. Pawlosê şand behsa zarokên gihiştî dikir. Dibe ku hinek ji wan zewicîn û xwedî zarok bûn û ew bi xwe jî beşik ji malbata mezin bûn ku bi hev re di heman xaniyê mezin de dijiyan û ev yek divê civak û demê di tiştik xwezayî û adetî bû. Ger em vegerin cîhana Peymana Nû, em ê bibînin ku zilamên ku bi Jesûsa Mesîh bawer dikirin divê pêşî jiyana xwe ya exlaqî sererast bikin ji ber paşxaniya ku ji hatina ji jinên din ên ku ew di jiyana xwe de ne. Û ya duyemîn jî ew e ku ew mecbûr bûn ku tevaya mala wan bi rêkûpike be û ev yek pir dijwar bû ji ber ku tevahiya malbata mezin di heman xaniyê ku di zarokên mezin lê dijin dijin û ew jî zarokên wan di malê de dijin heman xanî. Ger van zarokan jiyana bêexlaqî û serhildir Bi vê re bibin ev yek wê bandorê li îtîbara bavê wan bike. Yê ku qaşo rêberekî ruhanî ye, dê ji wî re dijwar be ku rêberiya dêrê bike. Ger ew nizanibe ku di serî di van tiştên hundirîn di mala xwe de çawa kontrol bike. Ev wêneya mezin e a ku me li vir heye. Di Pawlos de şandî ji Tîtos re dibêje ku ew ne hewce ye ku destûrê bide kesek ku bibe rêber an pîrek dema ku ew di jiyana xwe de tiştan kontrol neke. Wek mînak serokahîn û zarokên wî yên di peymana kevin de yên ku qanûnên ku Xwedê ji bo qurbanan danîbûn binpê dikirin. Em li ser vê mijarê Di Samûîl yek, serê du, ayetên 12 û 13 de dixwînin, Kurên Elî, kurên Belyal Xuda nas nakin. Ne ji mafê kahinînan ji mirovên ku mezin û mêrên zewicî ne, lê di nav gel de jî fihûşî dikirin. Û em li ser vê mijarê de jimar 22, 23 de dixwînin, Û Êlî pir kal bû. Û wî bihêst ku kurên wî bi hemû Îsraîl re kirine û bi jinên ku li ber deriyê konê jivînê jiviyan re radiza. Ev mînakek ji jiyana ber bi hûrî û sedema xezeba Xwedê ya li ser serokatiya gelê Îsraîl wê demê ye. Li wira wî ji wan re got, Çima hûn van tiştan dizanin? Ji ber ku ez ji hemû vî gelî serkarên wê yên xerab Dibihîzim. Lê mixapîn serokahîn tiştik nekiriye û di encamê de li Îsraîl pirsgirikên pir mezin derketin. Ev mînakek pratîkî ya peymana kevin e ku ji me re ravi dike ku Pawlosê şandî ji Tîtos re çi pêşniyar kir dema ku wî jî re got ew pêşî dive piştrast bike ku xaniyê wan xweş e. Û ew wêneya mezin e û ev wata ji ev e ku Pawlos şandiyan mebesta wî yê dema ku wî ji Tîmoteyo re nivîsî û di heman bêhna ji şiyana xwe de ev gotin got, Ew mala xwe baş îdare dike. Mala wî ya li vir tê watayê mala mezin a ku me behsa wê dikir. Zarokên wî ne wek zarokên serokahîn bi hemû hurmet û bi rûmet hene. Lê eger yek nizanê çawa mala xwe îdar bike, ew çawa dikarê di dêra Xwedê de cevahiyê bikişîne? Divê em fehm bikin ku li ser mijara hilbijartina rêberên ruhanî çi bi awayek rast hatî nivîsandin û ku li vir me ne li ser zarokên piçûk an hem ji xortan li bêtir li ser zarokên mezin ên ku li derveyî daxwaza Xwedê bi serhilderî dijin digotin. Di heman demê de em dixwazin ji bîr mekin ku ew astên ku mumkin ê ku bihigişin saz nekin û ji bo vê yekê em bi rastî hewce ne ku vê prensîpê fem bikin. Pirsa refleks û sepandinê ev e. Her çend Pawlos şandiyan di nameya xwe ya ji Tîtos re qala taybetmendiyên rêberên giyanî dikir, wek nîmûnê, Gelo em dikarin hin kirînên wî yên di derbarê paqija exlaqî de ji hemî bawermendê re bijibînin? Yek ji problemên mezin in ku Pawlosê şandiyî de vê mijarê di qala wî kir ew e ku mêr mêrê jinekê ye. Li vir behsa paqijiya exlaqî dike lê di her aştiyê de dikare were sipandin. Û ev mesele gelek girîng bû çimkî çaxê Pawlosê şandiya ji Tîmotayos re û Tîtos re nivîsî, wî di du lemeyan de got ku ev zilamên bijartî dive Xwedê nav û dengê baş bin. Taybetmendiya ku li pey vê yekê tê ew e ku ew rêberê giyanî ye ku mêrê jinekê ye, mêrê yek jinê ye. Bi gotinekî din, paqijiya exlaqî yek ji baştirîn rêyên Xwedî. Nav û dengek baş e. Û Pawlosê şandiyê jî digot ku her mirov bikaribe ji jina bi wî bawer bike, wî hingî hûn dikarin bi gelemperî bi vî zilamî bawer bikin û heka ew bi jina xwe re ne dilsoz be, hûn nikanin ji gotinên wî bawer bikin ji ber ku ew ê di Pêranînê di derewan bike, ji rewşên jiyana wî heya ku ew bi tobeya rast vegere. Pawlosê şand jî di nameya xwe ya ji Selanîkê re li ser vê mijarê nivîsî û ji wan re got ku ev mijar ne tenê ji bo rêberên giyanî lê ji bo hemî bawermendan e. Ji ber vê yekê ew di nameya xwe ya ji Selanîkê ya pêşîn beşa çar yê ayeta sisiya de dibêje, Ji ber ku ev daxwaza Xwedê ye, pîroziyê we, ku hûn xwe ji fihûşê dûr bixin û ev li vir ji hemû bawermendê Selanîkî re dibêje û helbet îro jî ji me re dibêje ku her yek ji wê bizanibe ku Xwedan kêştiya xwe ya bi pîroziyê û rûmet e, ne di xwazegîniya şehweta wî de mîna miletan ku Xwedê nas nakin. Girava Girîtê tije bû ji pûtperstên ku Xwedê nas nedikirin û yên ku jiyana pir bêexlaq dikirin. Lê wan dizanîbû ku Mesîh û Mesîh wan diguherand. Lê Tîtos rastî çetinaya mezin bû. Ew ji ew e ku ew gerekî serwerên ruhanî yên ku jiyana wan gihiştî û kur ne. Bibeje û bi baldarî destnîşan bike. Belgeya mezinbûna wan, dilsoziya wan a bi jinekê tenê re û kontrolkirina malbat û rêflitarên wan e. Û eger ev her du tişt ne rast bin, bêguman ew ê di rêbera derê de ku malbata Xwedê ye dijwar bibin. Em prensîpê carek din dubare dikin, gava ku em li taybetmendiyên ku Pawlos ji bo hilbijartina serokên xwe destnîşan kir, dinêrin, divê em bêewlî bin ku her yekî bi rast hatî diyarkirin û şirovekirin.